Dengekî zelal wek kaniyên Kurdistanê. Dengekî bilorîn wek axa welatekî birîndar. Dengekî germ wek hêstirên dayikên şehîda. Dengê hunermenda hêja Gulîstan. Mîvanên ezîz, ez gelekî kêfxweş im ku îro beşdarî vê ahengê de dibim. Li Hewlêra paytext tiştekî nimûneyî bi rastî jî ez gelekî li vir rûniştibûm. Hindikek mabû ez bigirîm ji ber ku hestê min gelekî bilind in îşev. Ez hêvî dikim. Ez hêvî dikim mamostayê hêja û delal Kek Mezher jî li vir rûniştiye, Kek Xusro Caf û hemû heval û dostên me Kekê Birader, dayika min Sînem Xan û gelek heval û hogirên me yî din jî li vir rûniştine. Ez ji dil û can xêrhatina we gişa dikim. Ev şevê wakîno nimûne ne. Îro di vê salonê de em çûn Efrîna rengîn, dilê me li Efrînê lê da. Ez hêvîdar im, ez hêvîdar im em gelekî şevê bi vî rengî li Kurdistanê pêk bînin û gelê me yî Başûr jî beşdar bibe weke bajarê Qamişloka Evînê, Weke Kobana li ber xwe dide, weke bajarên Rojava bajarên din ku kultura bajarên me yên Rojava Kurdên me yê vira jî bibîne ka çi kultur e, çi kulturek mezin me heye. Bi rastî jî gava dinî wexta govend hat gerandin, hûn dizanin Efrîn nêzîkî bajarê Entabê ye. Ez jî ji Bakurê Kurdistanê, ez jî ji mintiqa Urfayê Ruhayê me. Tirka navê vê govendê û va stranê ku li Efrînê tê gotin, dibêjin stranê me ne, yanê Tirk dibêjin ev stran, ev kultura hezar sala ya Tirkiyeyên ku ji ku derê hatibûn? Ji Çînê hatibûn ne wisa? Xwedî talan dikin kultura me. Kultura me, govenda me, muzîka me talan dikin. Ez dîsa jî bêjim hêvîdar im şevê wisa gelekî zêdetir bibin û gelekî jî bibûrin gelekî jî miletê me yî Başûr beşdariya va şevana bike û kultura me yî Rojava bibînin, bi çavê xwe bibînin, bibînin ka çendî mezin e. Belê. Ez jî hinekî nexweş im, hûn ê bibûrin ez bi sermê piçekî ketime. Me stranek gel vî hevalî me ji we re amade kiriye, ez ê tenê stranekê ji we re pêşkêş bikim ji bona vê şevê. Baxçê gulan derdê dilan Kurdistanî Kurdistan baxçê gulan derdê dilan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan. Kurdistana bilindê hemû bajar û gundê Kurdistana bilindê hemû bajar û gundê Hecî kesê te bixwaze divê canê xwe bi derdê Hecî kesê te bixwaze divê canê xwe bi derdê Kurdistanî Kurdistan baxçê gulan derdê dilan Kurdistanî Kurdistan baxçê gulan derdê dilan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan. Kurdistana pir zengîn şax û baxê te rengîn Kurdistana pir zengîn şax û baxê te rengîn Ne ez tenê lê tev kurd ji derdê te cegerxwîn Ne ez tenê lê tev kurd ji derdê te cegerxwîn Kurdistanî Kurdistan baxçê gulan derdê dilan Kurdistanî Kurdistan baxçê gulan derdê dilan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan. Spasiya we hemiyan dikim gelek spas. Gelek spas ji bona we jî.